Qereç ku nûke dibêjnê hosta, ji derbederî û gerokiyê îro li komalgeha Rizgarî xwecih bûyne û bûyne xwedan xanî û milk û mal. We bi rengek sirûştî tevlî komalgayê bûne. Hez nakin kes jê re bêjnê qereç, belkû dixwazin bi hosta bêne naskirin. Em wek hostayên Herêma Kurdistanê ku xelk dibêjine me qereç. Em xwe ji Îranê hatîne. Di zemanê Şah Ebasî wextê ku şerê Xanê Lebzêrîn kirî, em zuriyeta Xanê Mukrî ne. Xanê Mukrî êk ji wan serkirda bû digel Xanê Lebzêrînî. Em beref Iraqê hatîne û em li Herêma Kurdistanê dijîn. Bo maweyê nêzîkî 700 sala ye. Lê li vêrê wexta wextê ricêmî de wextê Hizba Beis Em herek li erdekê bû, me çu dever û çu jiyan û çu ew nebûn û kesê jî em xudan nedikirîn û kes jî li me nedibû xudan. Piştî serhildana pîroz Hikûmeta Herêma Kurdistanê fer dît me li erdekê akincî biket ewil li Lîwayê, piştî hingî em înayne Aloka û li Aloka em înayne Komelgeha Adar li vêrê bo me Komelgehek çêkir û xanî bo me çêkirin û xizmetguzarî wek av û kare bo ev tişte înanê. Qutabxane lê çêkir û senterekê rewşenbîrî jî lê damezrand. Em jiyana me berê bo xwe moxil çêdikirin û serrat çêdikirin û bêjing çêdikirin û difirotin û pê mişîeta xwe di rêkê vedibir. Û vê gavkê jî jiyana me yê ketiye me pezê heye û em pezê xwe doşîn û şîrê xwe difiroşîn û penîrî bi xwe çêdikeyn û eyalê me çite wekî dibêjin şolê xwe çine medresê û şolê di me di rêkê ve çine elhemdulîlah û şikir. Elaqetê me mana digel xelkî em gelek xelkî diniyasîn mana li Duhokê û li hemî erda li dewrûbera Têne malê me, elaqetê me digel wan xweş in û ew jî digel me baş in. Em digel wan baş în, têne def me, em çîne def wan. Keyfa wan bi me têt, keyfa me jî bi wan têt. Ewlan dikin di nav komalgeha kurdî de zarû tê de hatîn hejandin, ji kevin de bi destên hostayên mukrî hatîne diristkirin. Landik Yanî mihneke gelek baş e û bo biçîkê îstîfadekê gelek e. Yanî biçîk pê dête girêdan yanî hêsiyet wî dê peyt bin yanî dê şidyoyek bî cesedê xwe de ev biçîk e. Û landik şûlê wî jî elhemdulillah vê gavê gelek baş e û gelek alet yê derketin. Hende alet yê derketin şûlî gelek sanayê xist. Yanî berê de alet nebîn Teqrîben sê heta çar roja de min ne bi landikekê ve. Vê gavê di di rojekê de 10 landik hêne dirust kirin. Ji ber hindê jî di ev alete şol gelek zanayê xistiye bo me. Li Herêma Kurdistanê 40,000 hosta lê dijîn. Li Duhok 2000 kes û li Komalgeha Rizgarî a Kincî bûne û ev komalgehe li sala 2007 ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bo hatiye duristkirin. Selam Balayî Dengê Emrîka, Duhok.